هەپەیمانیان ناودەوڵەتیە لە دژی داعشێ بەسەرکردایەتیە ئەمریکایê di operasyonên xwe de yên esmanî li ser bingehên Daişê berdawam e. Wezîrê Berevaniya Ferensayê Can Efelo deryan ragihand ku encama êrişên esmanî yên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê ji havîna sala 2014 ve derdora 22,000 çekdarên Daişê li Sûriya û Iraqê hatin kuştin. Li deryanê di Kongrekî Rojnamavanî de ragihand ku ev demeke rêxistina terorîstiya Daişê tu êrişên xwe pêk nanîne û got em di qonaxekê de ne ku rêxistina Daişê tê de gelekî lawaz bûye û divê em hişyar bên divê demê de. Herwiha lo deryanê serbar kir ku di encama operasyonên me de Daişê hate têkbirin, herwiha geleke bingehên Daişê yên leşkerî jî hatin wêran kirin. Ji aliyê xweverên Cane Krênola fermandarê Hilgera Balafirên Ferensî Charles de Gaulle ragihand ku zêdekirina êrîşan li dijî Daişê encamên baş dide. Tevî zehmetiya dabeşkirina esmanê Sûriyê li gel Rûsyayê ya ku operasyonên xwe di esmanê Sûriyayê de pêktîne û pêşbînî kir li serê têkbirina Daişê di mehembê de. Li korbenda Davosê de ya ku li Swêsrayê tê li darxistin, Wezîrê Derveyê Amerîkayê John Kerry got îro roj em gelek ziyanan digihînin Daişê û tanha 40% ji deverên ku dibin kontrola Daişê de bûn li Iraqê ji wan hatin standin. Herwiha bi şêweyekî giştî li Sûriye û Iraqê 20 ta 30% zeviyên ku dibin kontrola Daişê de bûn ji destê wan derketin. Kerry herwiha got ku tê pêşbînîkirin metirsiya rêxistina Daişê di dawiya sala 2016 de kêmtir bibe li gorî proseyên leşkerî ku li Sûriyeyê û Iraqê pêktên. Hevpeymaniya navdewletî bi erkê xwe ji zêdekirina operasyonên esmanî li dijî Daişê dike. Bi taybetî piştî êrîşin ku li Parîsê di 13 çireya pêşî de sala 2015 de rûda. Herwiha hevpeymaniya navdewletî bingehên petrolê yên Daişê berdewam armanc dike.